Belê Amedspor bi lêdana gokê dest bi maçê kir. Dest pê kir ha haydê. Gokê avît ba Erman. Erman avît ba Evdilay Mezin. Belê Evdilay Mezin bi lêdanekî dirêj gokê şand qada navîn. Qada navîn Binyamîn heye. Binyamîn. Binyamîn çalimekî avîta Alperen. Belê Binyamîn aniha gokê avîta qada esas. Li qada esas Yusuf heye. Belê Kayseri Spor derbasî opozisyona xweparastina cewherî bû. Aniha Yusuf gokê avîta ber Xelîl. Xelîl! Xelîl bi qereçê rûbiyê şût! Out law out. Out? Erê out. Belê Amed Spor dîsa derbasê pozisyona xweparastina cewherî. Lê hindik mabû ha. Ya ev çi ye lo tu dibê qey anî ez spîkere wek nûçevanê şer e. Ya ca xweş bela oo. Aniha, aniha belê belê Kayseri Spor lêdanekî dirêj gokê avîtine qada Amed Sporê vêga Binyamîn Binyamîn çalimekî girt lê Alperen gokê jê stand. Alperen aniha kete qada esasî Amed Sporê. Alperen Alperen gokê avîte bi Alpaslan. Alpaslan bi qeleciyê me re rû bi rû ye. Alpaslan lêdanê lêdan lê xwedêkirî şût. Tu ne babû gola vît me yaw. Belê lê gelê temaşevanên hêja ez dibêjim divê Amed Spor xweparastinê de jî hatî be. Lîstikvanên xweparastinê divê hinek şikyayî bin. Belê aniha wekî ku Yusuf, Sertûb Yusuf dengê me bihîst, lîstikvanên parastina xetê bang li ba xwe kir û wana rexne dike. Ew jî rexnedayîna xwe dide Sertîm Yusuf. Lê li gorî me em dibêjin birêz Yusuf jî, Sertîm Yusuf jî xwe rexne bike. Aniha baş dest dest. Hevalno em piçek dengî kêm nekin wê cîran me xelet fehm bikin ha. Ya ma wê çima me xelet fehm bikin? Em li vir rûniştîne ma çi temaşe dikin la? Nabînî dibêje parastina cewherî, rexne û rexnedayî. Ya temam temam. Yaw dev ji maçê berdin sibê azmûnê ye ka em ê çi bikin ha? Azmûn jî heye? Yaw ka bela xwe ji azmûnê veke maçê em temaşe bikin wê pay de çavê xwe lota girênin yaw. Ê bi şeref ez sibê di vê azmûnê de jî bimînim wê bavê min karta sor nîşanê min bide û bi ser de jî. Heval lo! Ez ê dawetê terbiyê dikim ji tereba xwe re û siba xwe rast bikin. Aniha bi lêdanekî dirêj ku derbasî qada navîn bû. Kuro ji min re bû. Yaw te hişê xwe xwarin yaw ka maçê temaşe ke yaw. Yaw te got hişê xwe xwar şeref ez pir birçî bûme. Delîl tiştek tune em bixwin? Oo hevalê Delîl çi dixwaze? Adana, sade, kuşbaşı, tavuk şiş, lahmecun, pîde. Te xwedê kir ku me tiştek ji te xwest. Yanî ev çi ye? Ya werê ka çi heye çi heye ka çi heye? Yaw ji dikanê deyn bike ma qe nabe? Yaw deyn hatiye heta qirikê bi şeref apê Yusuf benîştek jî êdî nade. Erê we çi standiye deyn hatiye heta qirikê? Kura me çi bistînin? Firingî, pîvaz û hêk. Ya tu dibê qey em her rû qeliyê dixwin. Ji xwe xwarina me yê sereke diyar e. A maqarna ye a meleme ye. Na na şikir apê Yusuf xwedî wîjdan e. Ew ê ji halê me fehm bike ew ê deyn bide me. Ya qey haya we ji apê Yusuf tune ye? Xêr e ma miriye qey? Na na nemiriye. Erê çi hatiye serî wî? Kuro qayûm avêtine ser dikana wê êdî benîştek jî nade ji. Qayûma çilo? Ez tiştê ku dizanim apê Yusuf a mirovekî a di halê xwe de ye. Gelo tevî ti tişt mişta bûye qayûm avêtine ser? Na na gelek caran ji feqîran pere nastîne ew jî dibajin alîkariya terorîstan dike ji ber vê jî qayûm avêtine ser. Nalo heyf la. Yaw ew gelek qencî li me kirîne ha. Tamam berikê xwe vala kin. Em ê nehekî her tiştê xwe perast bikin. Heydê. Ka derxe. Goşta bacana sor. Bacana sor. Ya hema tenê bîberekê bistîne bes. Bîber. Tenê spiyê hêkê. Spiya hêkê. Salih ji te re here dikanê. A tekrar jî were em ê melemeleka xwe xweş çêkin. Heydê. Şikir vî perî ket destê min. Lê ez bêm qey wê henekê xwe dikin. A bi vî perî tişkî pê nayê. Belê, Evdillayê piçûk aniha bilêdarekî dirêj gokê avîte qada navîn, qada navîn Binyamîn heye. Çalimekî avît Alperen. Belê, Binyamîn çalimekî avît Alperen gokê şande ba ba Xelîl. Xelîl vêga, vêga çalimekî avît avît Sert û aniha gok hate ba Yusuf. Yusuf bi qelekê re rûbirû ye. Belê, aniha qada esed ye. Şut! Gol! Gol! Amed Spor yek, Kayseri Spor dibir. Gol! Belê, aniha Amed Spor golekî avît, dîsa baş berdewam dike. Hemû lez bûne xwe ve. Gelî temaşevanên hêja. Her bijî, her bijî. Her bijî ya. Her bijî, her bijî. Her bijî. Gelek kes niha li sahê ne. Em bala xwe bidinê ka di sahê de çi diqewime belê. Ê bi şeref ew ê dinê ji maçê derxistin ha. Kî? Kuro hekem hekem. Nalo. Wele ji maçê derxistin. Ji ber çi? Ji ber ku Amed Sporê gol avêtiye Qeyserî Sporê. A qasa jî nalo. Wele avêt ma tu nabînî. Gelê temaşevanên hêja bûyerên ecêb diqewimin ji navendê ji guhê min re gotin divê qayûm awîtine maçê. Ha hekem guherî. Şûna hekemê heyî hekimek hekemekî din ê wek qayûm avêtine maçê. Hekema nû aniha maçê bi rê ve dibe. Lê Hey Amed! Tu wextî nikarin pêşiya te bigirin. Em ê di werzîşê de jî, di çandê de jî, di her tiştî de jî em ê ber xwe bidin, em ê rû nedin van qirêjiya. Berdewam kin hevalno! Ay helal be ji re hevalê hêja. Ew qayûm avêtine hekem jî. Law here li halê welêt binêre yaw. Qayûman diavêjin dikana, hakem bi rêya kayekan ji kar diavêjin. Bi şeref Deniz heye, welat wekî wergeriye sahneyekî absûrt e. Belê Abdullahê piçûk aniha al bi lêdaneke dirêj goke avîte qada navîn. Belê, belê Biryamîn, Biryamîn çarmekî avîte Alperen. Aniha goke avîte ba Ûsif, Ûsif, Ûsif aniha hevalê xwe Xelîl nêrî. Paşê xwe avîte ba Xelîl, Xelîl da Sîran, Sîran dîsa vegere da Xelîl, Xelîl bi Qelecî re rûbirû ye. Çarmekî dîsa avîte Qelecî. Gol! Qeyserî Spor yek, aniha Amedspor li pêş e. Diren ha Diyarbekir diren, direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana, dağların aşkına güven, dağların aşkına güven. Diren ha Diyarbakır diren. Diren ha. Destê xwe bide ser serê xwe. Destê xwe bide ser serê xwe. Belê niha operasyon bi encam bû. Ev terorîst li min kontrola me de ne belê. Em ne terorîst in, ne terorîst, em şagirt in. Belê şagirt in. Parastina cewherî, rexne û rexnedayî, dîren Diyarbekir û xwendekar in he.